Doktor Munîb Xelef ji bajarê Qamişloyê lêkolînek li ser nexweşiyên dil çêkiriye, li ser asta cîhanê yekemîn derketiye. Doktor Munîb sala 2014 çûye Almanya û ji sala 2015 ve li nexweşxaneyên mezin yên Almanya li ser dil kar dike. Sala 2022 lêkolînek ava nivîsandiye, amade kiriye û çûye Amerîka beşdarî pêşbirkeke pijîşkî ya mezin bûye. 3000 doktorên cîhanê beşdar bûne lê Doktor Munîb yekem derketiye. Doktor Munîb Xelef pisporê nexweşiyên dil ji Almanya li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Pîroz be, kêfxweş bûm. Yani doktorên me yên wekî te yekem derdikevin li ser astên cîhanê. Lêkolîna te li ser çi bû doktor? Destpêkê êvar baş te re dil bixwîn û ji temaşevanên Rûdaw ê delal re lêkolîn awaya ser nexweşiyê dil bû. Ez te dît spesiyalîstê dil min 2022 xilas kir û ez hingî ve ez lêkolîn şixulim û lêkolîn a ku ez tê de şixulim ew yek jê algorîtm min jê çêkir çendek hene dinyayê de bi hekî zehmet in awa gum çêkir biçekî her hesanî ye û her tixtorek karê pêk bênê û ew algorîtm nas dikî ino însanê ku carna dilê wan nekê gelkî xurt lê dê û ser wasa sê nekê hinekî dimirin ino ka ew nexweşiyeke li ku dekî ye berî gotê bi qesta ronekê bikeve dil de. Aha, aha. Ev ev doktor yekemîn lêkolîna te ye li ser dil ku tu çê dikî? Rast e. Ewana min cayzek dane min li Amerîka wek dane got yanî û ew ê ji nav zêdeyî 3000 lêkolînê ku rê kirin ew kongresek li Amerîka bû a min eya yekemîn derketên. Çi zehmetiyên amadekirina wê lêkolînê hebûn doktor? Wext e. Wext gelek jêr divê a û şol jêr divê, kar jêr divê û te dît ji bo lêkolîn wextê hebe hebê gelek yek çê gelek dewlet yek sefrê û yek çek dûrî eyla xwe dikevê. Bes we gotî talî sekeftin tê de heye û pêşketin tê de heye fe çekî xweş e jî dimênê. Aha gelekî baş e. Doktor meselen gelek kes wê meraq bikin sedemên sereke yên nexweşiyên dil çi ne? Çima dilê yekî diêşe, çima problemên yekî yên dil derdikevin? Problemê dil gelek in yanî ya me arterî wa tên ema rayê dil tên girtin ewanekî bêhtirî êşê çêdikin û wextê ku dil zeîf dibî ewanekî jî dibest pê dikî nexweş wanekî bêhna wana diçikî û ev Çikê ku ez tê de kar dikim elektrofizyologî ew nexweşiyê wan nexweşê ê ku dilê wan nekî yan gelekî xurt lê dî yan gelekî kêm lê dî ewana bêhtir kêm nexweşiyê dil bi war çê dibê wek êşê wana bêhtir bêhna wa çikê bêhtir pê dihsin û dilê wa xurt lê dî û hinek ji wanekî goyek yanî we gotî wan mualece nekê dimirin. Belkî tu xwe dizanî jî yanî gelek cara di nav miletê me de dibê yek emrînekî 20 sal bû 19 sal bû celta lê da. Ewa el egleb ne celta ye ji ber celta bêhtir li însanê ê emrê wa mezin lê dê. Evê ku biçûçik bi emrê wa mezin û tê bi emrê wa biçûçik dimirin ew ekterê wanekî bi va nexweşiyê ku dilê wana xurt lê dê dimirin. Aha doktor mesela celta gelek çêdibe yanî berê xelkê nizanibû digot Yani Xwedê temen jê stand. Meseleyê tu zanî ten digot yani tu zanim meseleyên meseleyên dînî ve girêdan doktor. Nekevim nava wê lê celte bû. Celteyê mêjî ye, celteyê dil e. Gelek çêdibe. Sedemên celteyên dil yên nefsî jî hene doktor. Meselen pirsgirêkên madî bin, însan aciz be, saykolojiya wî têk çûbe. Dibe sebeba celteya dil bi kesekî re? Bi bê sebebek bes divê berî wênekî gelek tişt bûbin heta yanî an gotî nefs û karibê tesîrê bikî û nû ew nexweşî hinekê celta lê bidê yanî. Bes ekterê nakî ji ber ew ranekê hatine girtin ber. Ê ku cixara vedixwe, ê ku şekir pêr hebê, ê ku riyada nakê, sportê nakê, ê ku daxt pêr hebê. Ev awamilê hinekî bêhtir dihêlin ku ra werin girtin ji ku bes nû weke saykolojî tenê tesîrê nake. Baş e, yek çawa dikare xwe ji celtaya dil biparêze? Yani tiştên faktên sereke çi ne diktor? Sport e, ev gelekî baş e, cixara divê ku venexwe û yek hej xwarina xwe hebê ev ekterşînê ku gotî dihêlê ku nexweşê dil kêm bibin. Kêfxweş bûm. Gelekî spas Doktor pîroz be careke din. Doktor Munîb Xelef pisporê nexweşiyên dil ji Almanya ji Bad Oeynhausen. Sax be, saet xweş. Sax be.